tu saxê. Îro me sê lehengê xwe cardî li Parîsê bi komkujiyekê talîmatê Erdogan hevalê me hatin asta şehadetê. Em di şexsê wan hersê hevalê xwe de, di şexsê hevala Evîn de hevala tekoşer di jina Kurd di pêşenga jina Kurd gi îro li ser çi qeyse sal li serê çayê Kurdistanê ew ê şer kir, li hemberî DAIŞ'ê ew ê şer kir. Em di şexsê wê de û şexsê hevalê wê de hemû şehîda bi bîr tînin û em bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Şexsê heval Evîn de û hemû hevalên ku ji bo azadiya vî gelî canê xwe dan, em bejna xwe li ber wan ditewînin, em soz û tekoşîna wan soz didin, em ê bi xeta wan re bibin yek heta em bigihên serkeftinê. Komkujiya ku li Parîsê çêbûyî berî 10 sal e, di şexsê Sakîne Cansiz, Leyla Şaylemez, Fîdan Dogan di eynê mekan de hersî pêşengên jin dijmin di şexsê jina de, di şexsê berxwedaniya jina de wan hedef girtin û giyan asta şehadetê. Em ban dewleta Ferensa dikin, em dibêjin helwesta xwe zelal bikin û van kesê ku îro hevalê me şehîd xistine wan kesa êşkere bikin. Em ticarî em ê jî kê wek jinê azad, wek jinê her çar perçê Kurdistanê, wek jinê Rojhilata Navîn em ê li ser piya bin heta ku ku em tola hevalê xwe nî jin, hevalê xwe nî şehîd, heta ku em tola wan hilneynin em ticarî em gava paş dinavêjin.